Yanî tenê wesfekî wan tune ne. Lêkolîner in, nivîskar in, helbestvan in, romannivîs in, çîroknivîs in. Yanî wesfê wan gelek zêde ye. Yek ji wan jî tu yî. Lê ê te ji yên mêvanên min ê ku hatine li vê derê ev e ji serê Remezanê heta îro. Ferq û ciyawaziya te çi ye tu zanî? Tu ji hemiyan qeşengtir î. Spas. Tu ser sera serçava hatî. Birêz Enver Karahan e mêvanê min. Di serî de çayek çawa? Çayek giran. Giran. Ne gebîr. Ew ê rojê mêvanekî te hebû got çayek gebîr. Em bê çayek giran. Çayekî giran ne zelal yanî. Na, giran. Çayekî giran ez ê bidime te ji ber ku tu jî mirovek giran î ez benî. Spas sağ ol. Li ser çava tu te dîsa jî ewa çavê min te ket moralê min xirab bû. Çima? Xortê bi xwe bawer wextê ku te dibînin moralê we xira dibe ji ber çi? Ji ber ku tu zanî mêrekî yan jî xortekî ku eger ji yekê ji xwe qeşengtir û lihevhatî bibîne dikeve kompleksê yanî ême jî mesela me ew e. Ya Xwedê her tiştî nade her kesî ma em çawa bikin yanî ême bejn bal û awir dayê me ê te jî ev xusûsiyet dayê te ku tu dikaribe. Yanî tu dibê bejna te tu dibê tu bê bejnî yanî e? Na na. Na na ne xirab e. Na na ne xirab ne xirab. Programa te pîroz dikim, programek serketî ye û ev ambiyans, ev kevrên reş, yani kevrên reş hêlekê de hefsa Diyarbekir tîne bîra min, yani tamam em wêya em wêya tehet derbas dibin. Erê. Lê ev şeklê hewşê, çeya semawer, dengê avê, dara hejîrê. Dara hejîrê muhteşem e. Tu xelkê Dêrikê yî. Lê her kes meraq dike, dibêje babo ev Dêrikî dibên Carbekir, ev Dêrikî dibên Camin, lê çima nabêjin Cêrik? Çi mesele ye? Ev fitne jî di nav nenûkê de fitne ji Rojen Barnas derket. Rojen Barnas di 79 de kovarek xerû kurdî bi navê Tîrêjê derdiket. Di Tîrêjê de tiştek nivîsandibû. Di wir de dibêje ku çima Dêrikî ji Diyarbekir dibê Ciyarbekir, ji Dêrikê navê Ciyame. Îja min bi navê bersivek piştî 27 salan nivîsek nivîsand. Di wê nivîsê de bi kurtayî bêjim çima em nabêjin Cêrik. Niha xusûsiyetek devoka Dêrikê heye. Gava herfa D û I û Y tê cem hevdu dengê C'yê derdixin. Diyarbekir, Diya min, ey diya me, û pê bigur pê dihere, omidiyê me, yan bê omiciyê me, em bê ey ciya me, em bê ciya me, em bê Diyarbekir. Min ev bi xwe tespît kir. Paşê min top avêt cem Mustafa Aydoğan. Mustafa Aydoğan hat. Hemşerî te ye. Eger çi ew ji Qoserê ne weke. Ew Erbanê ne. Erbanî ne. Ew ji Lêf in. Erban berê bi ser Dêrikê ve û paşê bi Qoserê ve. Mistefa lêkolînek dûr û dirêj kir û xebatek lêkolînerî ilmî li ser kir. Lê esas bira Mistefa xwe nebixwedîne, mîmarê wê gotinê, tespîta wê ez bi xwe mim. Mesela Diyarbekir û Cêrikê jî, Dêrikê jî ev meseleyê ku em nabêjin. Tamam yanî bi vî haweyî em bêjin temaşevan hêja belayê xwe ji Dêrikê ya vekin mesele ev e yanî meselekî teknîkî ye li ser mesela zimanê ye yanî Dêrikî bêguman çîrok çîrokên wan zehf in lê belê tu bi rastî ji min bipirsî ez dibêjim wextê ku Dêrik hate gotin ewil du nav têne bîra min rastî dibêjim ne ku tu li vir yek Edîp abê Edîp Karahan birayê te yê rehmetî û di do jî Qedrî Can. Em behsa Dêrika jorê dikin te dî bêguman Dêrika Hemko jî heye li binê Ev Dêrika Çiyayê Mazî. Dêr em behsa Dêrika Çiyayê Mazî dikin. Tu dizane Dêrik bajarokekî biçûk e û xas maye. Yanî biyanî tê tune ne. Tenê em giyaştinê çend memûr hebûn, memûrê dewletê, ew malê memûra hebûn. Li wê derdorê em bêjin bi tirkî dihat axaftin. Lê Dêrik qet zimanekî erebî ji xwe qet tune ye, tirkî tune bû. Mesela li mala me yanî ne diya me bi tirkî dizanîbû û hîn jî nizane. Pir dixwaze lê mixabin hîn fêr nebûye. Divê law hema me ev reqam zanîbana, hema ji bo ne ew we bigeriya ma. Niha xusûsiyetên Dêrikê te pirsî, binêre yani yek xusûsiyeta wê li Dêrikê navenda Dêrikê pênc eşîr heye. Salikî, Mehmûdî, Xidrî, Ebasî, Rûtî. Evana her yek di nav xwe de xwedî dijminatiyekê ne, xwedî dijberiyekê ne, xwedî reqabetekê ne. Lê mehel heye, mehela Mehmûdî û Xidrî heye, mehela Ebasî heye, mehela Rûtî heye, mehela Salikî heye. Tê bîra min em zarok bûn. Em danedikirin mehela Rûtî. Em nediçûn mehela Rûtî. Em li mehela Mahmûdî ê merivê me bûn. Yanî her eşîrekî xweseriya xwe îlan kiriye. Xweseriya wan, mehela wan heye. Çawa li Şemirxê Yaqûbî û Gançûyê ye. Gançû Yaqûbî hene û Bilêçkî hene. Ê wan jî heman mesele ye. Ez ji te re bibêjim xusûsiyetek wan din ê mesele tu carî kesê ku ji derve tê wek dêrikî qebûl nake ji gunda. Tu te ji gundan berde heramiya heye mehelek dêrikê ye. Yanî li hember dêrikê awayî mehela dêrikê ye û Tilbisim jî gund bû niha bûyî mehel. Tu carî mesele heramiya wek dêrikê qebûl nake. Divê heramîka qot gurrîka. Demekê li heramiya nexweşiyek çêbûye, nexweşiya keçeliyê û ev bûye biraderên heramiya li xwe negirin. Lê ev nijadperestî bêjim. Yani nijadperestiyekî mehelî ye. Mehelî, yani mehelîparêzî bêjim, çi bêjim, Dêrikî heta mehel bi mehel. Mehel bi mehel jî ew xwe parêzî heye. Mehela Mehmûdî Xabî, zarokên Xabê pir yeman in. Rojê her kî yek 15 20 çûkî dikujin, çivîkî dikujin. Bi goştê çivîka, bi hijîra û hinara û û tuwa û nizam çi mezin bûne. Gedê Rûta, ê mehela Rûta hîn bêtir bajarên wek çêkê ziraetê. Yani tabî ev ya ku ez dibêjim wexta me bû, dema me bû ev tişt nabû ne niha. Lê li derve binere ev dijayetî, ev dijminayî Li dervî Dêrikê, li Diyarbekirê, li Qoserê, li Mêrdînê gava ku hevdu bibînin wek xwe û bira ne. Wek bira ne. Kesê ku ne diz ba û qumar nelîsta û areq venexwara jin nedidane. Ya. Ev bê mubalaga, bê mubalaga. Ev van gotinan min negotiye, Dêrikê yekî gotiye. Ya li gor wî te jî miheqeq hizra xwe kiriye yanî. Xusûsiyetên ê pozîtîf tu bibêjî ez ê vegerim ser wan paşê lê ez zanim tu dixwazî ez ê ê hîn bêtir negatîf bibêjim. Yanî li gora li gora elemê negatîf e. Mamosta bêguman yanî tu rewşenbîrekî entelektuelekî di nav edebiyata di nav wê asoya edebiyata sîwana edebiyata kurdî de tu navekî berbiçav î. Nivîsên te, pirtûkên te gelek in, hezjikiriyê te hene. Heyranên te hene û van salên dawî min rojek li televîzyonên hêrt ewsa ez hema wiha nîvrehî bûm yanî ku ez ê teslîmê xewê bûma min ewha kanala diguhert ew min dît tu hela hela min got mamoste çi dike min dît tu lîstikvanî jî dikî yanî te lîstikvanî jî kiriye rê qam û qelefete baş e maşala ser û sinçe jî jê re qisûr nîne lê zarokatî ez ji temamê mêvanê xwe vê dipirsim. Zarokatiya te çawa bû? Ez xezeba Xwedê bûm. Xezeb, xezeb. Yanî mehelê, zaroka, maliya ji ber min îlellah dikin. Ez ewqasî mizur bûm. Mamosta kesekî nabêje wela ez zarok bûm. Welleh ez mizur bûm. Min lê xistin, min kutan dixwar ey me dibê em kutan tabî bi mana mana serhedî ye dibêjim. Na, Lê to wisa bû yanî. Tu nehas bûyî? Ê min min kutan nexwara jî bi gotina te, min lêxistin nexwara jî. Yanî rojê muheqeq me bi çend kesa şer dikir. Heger ku min kes nedîta, nuha hîn ji yek heyî navî Heyto ye. Silavê xwe jê dişînim. Bi min karîbû ji min xurttir bû jî. Lê ez digeriyam, digeriyam kesî ku min şer nekira tune wî ji min çû wî şer dikir. Min şerê wî dikir. Bila nimûneyekê bidim ji te re. Di 95 de ez bûm berendamê parlamentoyê li Îzmîrê. Li Îzmîrê di avahiya partiyê de me civîna danasînê çêkiribû û hemû dêrikiyên Îzmîrê vehewiyabû li wê dirê. Yek wiha rûniştiyê hema hema li min dinêre. Hema li min dinêre û hema ne baş dinêre. Paşê naverek hetê min dî viya jî tiliya xwe rakir got pismam tu min nas dike? Ez sekinî min lê nêrî min nas nekir. Min got na wele min tu nas nekir. Got ez Hemîd im. Hemîdê Bişar, Bişarê Ûsê Remo. Hat bîra te. Got law hey te di enika nuqte nuqte. Got law me ji ber te bar kir law te ew xanî ser serê me hediman law. Me ji ber te bar kir ji dêrikê tu dizani. Ez sekinîm tabî ez sor û spî bûm vir di wê de. Çeteyek me hebû, grûbek me hebû. Me bi rojê Kuştina çivîka û çûka û ketina reza û baxça û bi şeva jî me me dikan. Me dikan dişêlandin. Çend dikanê me hebûn, dikanê Rîreşik, dikana Şeyh Xalîka. Ewana em diçûn qawana zîwanê şekerê noka, şekerê peyva, şekerê Setir Ezen. Ew Setir Ezen. Setir Ezen ew li qum ne ew çiqa xweş bû. Me yekî ew diştexilan. Datî li ser piskilêta dixwarin ew. Rehma Xwedê lê bi Rîreşik hebû. Feqîran dişûn Qur'ana xwe di pişt dezgehê de dixwend û yekî ew diştexiland ê dinê me giş ew ew qarmîçeyên wiha ew mircaqên wiha Sidr Hesen dixistin bêrîkê xwe. Ême em xezeb bûn bava. Ya ya çîrokên pir orjînal in bi rastî jî mamosta. Ya zehmet neke ez xwe dagirim. Zehmetiye çi ez benî. Tu ne bi koronayê ne. Te ji os te ji Osman Xunawir wiha gotibû tu du xwe tişek tune yî. Na na ez benî. Koka paqij e. Koka em bijin yê nexweşiya nav malê ye. Tembîl te kiribûn gotibû ku tu çû wê derê tu zêde çay vexwîne. Erê wele erê wele. Temaşevanên bernama me ji mamosta re gotine yanî çi gotin ji te re? Wele got hema heya tu kare vexwe hema yek du du sisê çar 11 deh û du du deh û sisê lê ez narim deha nana sisê. Ez benî çi çayekî ye. Ji zarokekî wiha nehewa li ba me dibê nehewa yan nahewe. Nahewe. Ji zarokekî wiha nehewa. Mûdî mûdî li cem me Çawa kesayetekî wiha yê Edebî, edebî derkete olê. Îca tu ji wî qilafetî dinêri û gelek kes jî wexta min nas nake li derve li min dinêri dibêje ev ya xwe dibixudîne, ev ya poz bilind e, nizanim mal axa ye, nizanim çi ye. Lê ew nizane ku di hundirê vî qalibî de, vî qilibî de nayîfiyek çawa heye. Ev ya te dî wek Osman Xuna dibêje eyb me re qala xwe bike. Lê kesê ku min nas dike bi rastî Yanî ew ew hêla min î nay ew hêla min î. Çend aşiqê te hene ez benî çend heba xwe ji bo te kuştiye. Wele ez kuştiya nikarim lê zindî lê zindî. Tu gelek karîzmatîk î ha ez bêjim yanî. Dilê te û şer heye ku tu min û xelkê beraber hev dide lê wele hîn min siyaset jî kiriye polîtîka jî kiriye Ez wiha zû zû bê meşk li avê siwar nabim kek Mêhdî lê em jî em jî kewê xwe li mijê bernadin. Hezkiriyê min î jin pir in. Ez jî ji wan hez dikim. Û ê mêr jî ê mêr kêm in wele mêr hesûdiya ji min dikin. Bi rastî lê jin hîn hîn objektîf in. Ji ber ku ez ez wan jî vedibêjim. Ji ber ku di vê dosyeya min de binêrim, di vê kitêba min de Lorînên Şevê hemû helbestên ku hatine gotin ji devê jinê ye. Qehremanê min ên jin pirayî ez diya xwe ne ciya xwe ez diya diya xwe wek fîgur werdigirim. Îja min çîrok nivîsa çîrokek nivîsandibû xwendin û nivîsandina tune yî rojekê hineka jêr xwendiyê. Îcarê wext ser derbas bû ez carekê ji Swêdê hatim min lê nêrî got lama tu fedî nake. Ne eyb ji te re. Ma min kengî ev tişt nakiriyî te te nivîsandiye. Min got çer bûye yadê kê çi çer bûye? Got lama te qala tiştê pîs kiriye te nizam qala çawa kiriyî ma min û bavê te kengî wer kiriye. Ez ez di çîrokê xwe de wiha sansurê li ser xwe danînim. Ma tu fedî nake eyb ji te re yanî xel dixwîne nizam çawa dike. Kê jêr gotiye? Ka kê jêr xwendî biraziyê min hineka jêr xwendî û wê jî ew xwe tê diyê û bi rastî jî 80% hema ew çîrok jî sewî bû ma bênamûs wî jî çû hema hema ew çîrok hema hema wî jî çû ew çîroka li ser wê xwendî jêr ji xwe lê min ez carna diherim ez dixwazim wiha wê nêzîkî xwe bikim nizam çawa bikim lê fedî dike fedî dike zan ji ber çî na Diya diya min jina bavê min î pênca ye. Bavê min 50 salî bû, diya min 14 salî bû aniyê û îcarê hema bi wê çikê wek makîna zarokan wek cîw cîw makîna sidê ye. Tenê ji bo jê zaroka bîn anî em em heft xwe û bira jêr çêbûn û wê jî îdenê ji xwe ne bavê bavê min mezin bû me me ji xwe nezanî me bilîstaya. Û diya min jî feqîrê wek Di di navbera te û rehmetî Edîp Abê de Çend sal ji 40 sal heye. Welle hema zêdeyî 40 salî heye ji xwe Edîp Abê birayê me yê mezin ji diya me yê pêşî bû. Ji xwe ew diya me pêşî dotmama bavê min bû. Û piştî wî a dawî jî diya min e ew jî tenê ji bo zarok anîbû. Yanî temama jiyana. Diya te baş e, siheta wê baş e. Baş, baş sax. Xwedê serê we kêm neke. Deh pirtûkek ku te nivîsiye. Deh pirtûkê te hene. Tu niha çi dikî? Li Swêdê yî, tu li Amedê yî, yanî çûn hatin heye. Gelek kes belkî meraq dikin. Enwer Karahan li vir e yan li Swêdê? Ez normal hemwelatiyê Swêdê mim û hemwelatiyê vê derê mim jî. Piştî 2014 ku me hat ew rêzefîlma Jan li Mêrdînê kişand. Ji bona wergerê ez dawet kiribûm, me hatibû ji bo em protokolê çêbike. Dûr berdan li min nêrî. Got abê em yekî wek te digerin. Min got çima? Got malbatek Êzîdî em di di kasta ana kast de heye û Musafîr navê qehremanê sereke ê wê malbatê Musafîr e. Jina wî Azda ye. Û kurê wî Şengalê û porê te û û tîpa te. Tu dişibî yanî. Û ji xwe tu ji xwe û ji xwe ez jî xwarziyê Êzidiya min. Ez xwarziyê Delikiya min. Xalanê min Delikî nin. Got tu tu tiştekî wiha nafikire. Ez keniya min got berdan piştî vî emrî ez îcarê artîstiyê bikim ca diya ciya min ji xwe ji xwe apropo hundirê kevanê bêjim ciya min nefret ji min dikir di di prosesa wê diziyê de ji ber ku karakterê Musafîr karakterekî şikestî bû destê xwe da dive bida ser hevdu li hemberî Xalid Îja wexta min wiha dikir, dîn dibû, digot lama tu çima vî tiştî dikî? Ma îhtiyaca te ji pere heye. Nelîze, wiha neke. Di wir de yek hebû soro, te dî çenkî neheqî li min dikir. Lema digot ew ew dev devxwara ew kûçika çi ye digot li te wiha dike tu jî qebûl dikir. Tu fedî nake. Ma bi zarokî nayê bîra te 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 rojê devê sed kesî diçin nizam çawa dikir. Min digot yadê filîm e, dizî nizam çi ye. Lê tiştekî din bêjim kek Mehedî. Min bi awayekî ew karakterê Musafîr bêyî ku haya wê jî jê hebe di hundirê demê de min guhert. Min guhert. Min îdenê hêdî hêdî xwe lîst û ew jî ew jî çendkî mecbûr ma hêdî hêdî berê karakterê Musafîr bir ciyekî din ê û ew av li agirê diya min bû çenekî sekinî rawestiya. Dilê we wisa rehet bû yanî. Tu ji me re helbestek dixwînî yan na? Ez berî helbestê bixwînim min ji te re diyarî aniye. Ne diyariyek, du diyarî me aniye. Yek Êlas Efendî, siwarê Şîmbozê Êlas Efendî û yek jî Lorînên Şevê. Ev Lorînên Şevê şeş dosyayê min ê helbestayê min wek kuliyat çap kiriye. Ev her du li Swêd çap bûnin, mimkun e tu li vira pêde neke. Loma min ji te re anî. Ez gelek spas dikim ji bo van diyariyê te yê giranbiha ji bo min jî. Lê ewha li ber dengê vê avê, di nav vê ambiyansa vê Îcar ji min nebêje ez ê helbestê bixwînim lê nebê dûrika bibêje. Min jinek dît vê êvarê. Rûniştibû bi siya şevê re, ew melûl bû lê dev li ken. Di ramiya bi tenê bêdeng bû piçekî jî xemgîn. Xuya bû ji xetên rûyê wê, ji spîbûna biskên wê, tije bû hundurê wê. Diyar bû ji keserên wê, ji tevdîr û esaleta wê dimizicî. Di bin pêla awirên wê tava heyvê rohnî dikir. Çavê wê diherikî lehiyê lê kolan di çavê wê de difetisîn, kolan. Ew ne di qefesê de bû lê Fatîmokeke baskokirî bi caran fir dabû xwe ji wî cî, dîsa danîbû li heman qonaxê. Bi wê de neçûbû bi du pêgan. Hustixwar bû, gelekî xemgîn, gelekî. Ne li hêviya tu xwedayan bû, li rêya xwediyekî bû çavê wê. Ne pez û ajalek bû li hêviya hembêzekê, ne hembêza xwediyekî, li bende hezkiriyekî. Ji ber ku kesî carekê, tenê carekê jî bi kurmancî jê re negotibû ez ji te hez dikim. Sohbetekî gelekî xweş bû. Bû zû qediya ma qediya program. Rastî Kek Mêhdî ji xwe wek şexis te nas dikim, bi nav jî dizanim. Cara pêşî bi te re sohbetek wiha dikim. Bi rastî min ferq nekir ku di programek televîzyonê de bim. Min got qey ez mêvanê mala te mim û. Nav hewşa mala xalê xwe. Û spas ji bo mazûbaniya te û Rûdaw TV û vê çaya xweş. Yekî din jî dixwazim. Wey ser her du çavê min. Piştî program qediya. Baş e em bêjin bi xatirê we û em xilas kin vê heta paşî van. Temaşevanên ezîz heta sibê di xelekekî din de bi hêviya hevdîtinek dinê. Xatirê we.